Jêderna medyaya Sûrî yên xwecihî roja Yekşemê eşkere kirin ku hêzên rejîma Esed milîsne nû li parêzgeha Reqaya Sûrî bi navê Mertala Senadîd El-Cezîre saz kirin û ev hêz bi awakî zindî ser bi Feyleqa Pêncan ya rejîma Esed ve ye. Jêderan amaje kir ku hêza bi navê Mertala Senadîd El-Cezîre wê ji xwe re bajarokê Zor Şemer li gundewarên Reqayê bike navend û ta niha hejmara wan 150 kes e, piraniya wan ji hoza Şemer in. Mertala Senadîd El-Cezîre daxuyaniyek belav kir û got ku wê karên we dijî hebûna Amerîkiyan li Sûriye be. Di hefteya borî de hejmarek grûp li Reqayê di sazkirineke leşkeriya nû de di bin navê Hêzên Gelerî li Herêma Rojhilat hebûna xwe ragihandin. Li parêzgeha Hesekê jî hêzek bi navê El-Senadîd di sala 2013 de ji aliyê Serokê Hoza Şemer û bi alîkariya rejîma Sûriyê ve hate sazkirin û li gor ku ragihanda mebesta wan ji sazkirinê ew hêz ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê û parastina deverên ku Hoza Şemer lê dijîn mîna Til Hemîs û Til Koçer hatiye avakirin. El-Senadîd beşek ji hêzên Sûriya Demokratîk in û li hin şerên di navbera Qesedê û DAIŞ'ê de beşdar bûne û serokê wan Himêdî Dham El-Hadî ji destpêka avakirina vê hêzê ve tevlî rêveberiya xweser ya PYD'ê bûye û cihê xwe di serkirdayetiya wan de digire û eşkere piştevaniya rejîma Sûriyê û serokê wê Beşar el-Esed dike. Li bajarê Qamişlo jî rejîma Sûriyê çekdarên hêzên gelerî bi navê Sotoro ku ji ola Filahan e ava kiriye û piştevaniya wan dike. Her wiha grûpên çekdar yên Mihemed El-Faris ji raperîna Qamişlo ya 2004 an ve ji bo dijayetiya Kurd û çarenivîsa Kurdan ava kiriye û piştî şoreşê dest pê kir helwêsta wan di piştevaniya rejîma Esed û Hizba Be'sa Sûrî de tevî hemahengiya wan bi PYD'ê re li Qamişlo deverê. Rejîma Sûriyê ji berê de tanha ji xwe re hêzên gelerî yên nefermî saz kirine mîna El-Şebîha ku di Sûriyê de Navê wan bi her karekî xerab û sitemkar bi ser milet de girêdaye, bi taybet di şoreşa Sûriyê de ji bo piştevaniya Esed û binpîkirina şoreşê li gelek navçe û bajarên Sûriyê çalakvan kuştin û komkujî dirust kirin.